Evar baş binerin hejam xêratın dîtgehê Ezredûr Dîcle em ê îro li ser pêvajoya çareseriyê ku çarçoveya yasayê ber qonağeke nû ve çû û ji qewmîn û rûdanên giring ên li Rojhilata Navînê li ser peymana parastiniya Mekkeyê em ê biaxivin. Belkî em derbasî daxilî nav mijara xwe bin. Mêvanên min hene Birêz Cemîle Turhalı hevberdevka Komisyona Zaman û Çand û Huneriya Dem Partiye bixêratin. Siyasetmedar Hülya Alökmen bixêratin û Lêkolînerê Qadê hevkarê me Suat Özalp bixêratin. Her wiha bi rêya onlaynê jî hevserokê Dem Partiyê Enqerê Yılmaz Yıldırım bi me re ye. Birêz Yılmaz bixêratin. Zor spas, evar baş, jwara ji hevalê me stûdyoya. Yani belê heya niha em bêjin derbarê çarçoveya yasaya ku çarçoveya pêvajoya çareseriyê de derket û hat meclîsê hat qebûl kirin, gelek nîqaş hatin kirin. Her wiha yani heya niha me çarçoveya li ser meseleya çarçoveya yasa bi xwe re çi tîne çi nayîne دیواری حقوقی دجمره چه یعنی چه ifade dike çi aniye û aktörê siyasî çawa tevgeriyane diviyad me van tişta gelek nîqaşkin. Najem hewl dixwazin li ser vî tiştî nîqaşkin. Yani civaka Kurd vê pêvajoyê çawa dinirxîne, hêvî bendewariyên wê çi ne, ji niha pê ve dê mijara siyasetê çi be em dixwazin ser vê biaxivin. Hemam yekser siyasetmedar Hülya Alökmen dest pê bikin. Yani Hülya ev pêvajo ev merheleya ku pêvajo hatiye li bara civaka Kurd teqabilî çi dike beramberiyekê wê çi rengî heye? Yani belê destpêkê silav û hurmetê xwe pêşkêş bikim. Bi rastî yani di salê dawî ya jî em bêjin 5 sal ya jî 7 salê kovarê her tim me nirxan. Yani hem çawa hatin vê merheleyê me çi kir, heya niha çi hatiye kirin. Em îro gava ku em îro dinirxînin bi rastî di salên dawî dema pêvajoya dest pê kir her tim bendewariyek me nirxan jî berê jî me nirxan. Hem bendewariyek hebû hem jî devletê bêbaweriyek hebû. Devletê êdî gav navêje her tim warê dike tişkî nake fikrek warê di nav civakê de jî hebû. Wek digotin ya bendewariyek temkînî hebû. Lêbelê wextê ev em bêjin kanûn derket aliyê yasedê wextê di parlamentoya jî hat nîqaş kirin. Berî wî jî ji ber ku me pir êş gelê Kurd pir me êş û elem kişandiye bendewariyek zêde bilind hebû. Yani wek ku ev mesela lo parlamentoya tê nîqaş kirin meselê me çi ne? Ev hemen were çareser kirin. İşte mesela zimane, mesela statüye her vekidin. Lê wextê em kanûn dinirxînin em dinarin aslında bername de jî me dîsa got bu. Hinekî meselekî teknîkî ye. Yani çi ye rêxistin got êdî ez çek bi kar nayînim, ez ê tekoşîna xwe bi alavên çekan bi kar nayînim. Lê alî siyasetê de jî ez ê tekoşîna xwe berdewam bikim. Ev hevdîtin ya jî çûndin hatin ser vî meselê çû. Ev em bêjin yasaya ku ji parlamentoya derbas bû hinkî viya sera rast dike. Ya jî şûn de ê çawa ev mesele bimeşe mesela avakirina lijnê heye devlet ê divê hêlê de çi bike ê ku çekberdane ya jî ê vî meselê ev kirine ê çawa werin nav civakê de cî bigirin ya jî meselên ku ceza wan çi bû ê kengî tevlî siyasetê bibin. Wana ne? Aliyê de jî belkî wextê tê nirxandin heme hêvî şikestînek ya jî nerazîbûnek tê nîqaş kir ya jî tê ziman lêbelê divê mereviya baş zanibe ev mesele hem meselekî dû dirêje çareserkirina wî jî zû zû çênabe. Hinek li piştî vê meselê hinkî ser civakê zêdetir dîsa hem em bêjin rêxistinbûn gerek zêde bibe. Mesela em dibêjin em dixwazin zimanê xwe li her hewlê de karibin bikar bînin ev ya tenê ne mesela devlet serrast bike em bêjin saziyan veke nebese nav civakê de jî xwedî derketina ziman divê zêde be. Ya jî em bêjin ji bo rêxistinbûnê em dibêjin em dixwazin her hêlê de bi rêxistin bibin. Ama wextê ev ji te re
em bêjin mesela işte hat dayın jî viya hindrê û tîjekirin jî dîsan nav dikeve hinkî bar dikeve ser milê civakê jî ya em bêjin aliyê jina alî ciwana anaka civak çi êş dikşînin meseleyê ya herî mezin çi ye çareserkirina wî de divê rol û rûst dikeve ser civakê jî yani tenê em bêjin li jineyek siyasî li jor ya jî li saziyan da xwe rêxistin kirine ama hemû biryarên ser civakê distînin ya jî civak ji civakê rê nîşan didin nebese ev pêvajo ev mesele êdî di nav civakê de her çareserkirina her meselê bi hev re bi rêxistin bûnê û mesele ne wek bendewariyek ciyekî hemû meselê me ê ciyekî çareser bike yek were vî meselê me çareser bike na meselê ku nîqaşên ku ya jî êş û elemên çi hebe li halê divê em bi hev re karibin çareser bikin ev ya jî çandekî ye yani em bêjin rojhilata navîn ya jî Tirkiye bi salan e hem hînbûna me hem tiştek ku em elimîne em her tim hevaleyê ciyekî dikin em dibin bira ew çareser bike vîya bira çareser bike divê hêlê de jî guherbûnek jî di nav civakê de jî çêbibe ev ya jî bi rastî jî ew jî di nav xwe de dem dixwaze werxuyayê Spas Mirêj Cemîle Turhalı şixewin bi xwe jî parêzerin me heya niha gelek aliyên wê hiqûqî em bêjin me mêvanên xwe re nîqaş kin lê dixwazim wî jî hinekî destpêkê de wa bi kurtasî hinekî ser hêla wê ya hiqûqî jî bisekinin ev çi tê de heye û beramberî vê dixwazim heman pirsê ji we jî bipirsim yani ev li nazara civaka Kurdî de teqabilî çi dike lê berî ku dest axaftina xwe bikin dixwazim bibêjim Birêz Cemîle Turhalı êdî axaftina xwe bi zaravayê zazakî bike kerem kin. Spas dikim. Ez ji serî de germahiya û de soziya zimanê Kirmanckiyê zaravaya Kurdî pêşkêşiyê xwe silavê xwe pêşkêş dikim. Spas kenal semedê eno firsat ji me dama ez beşderwanên me yê bînin ze Silûmor xwe pêşkêşî kena helbet. Ya raşta me yo prosesekê pêvajoyekî mava ji îstisnayî di mavêrênî em pêvajoyek helbet yo çend hetora eşkeno bi nirxo yo berjno yani helbet yo seke baza hûlyazî va yani yo berjewendiyekê yo hetra devlet estu yo berjewendiyekî zimava jî heta gelê me şarê me helbet estu ya helbet ma gorê ma ça di vinênî ma ûja serkere nirxandina xwe bikêrî li eka ena mava ji berjewendiya şarê ma raşta en prosesê de en qanûn amoca niyamoca ez eskene helbet çend çiyo vajên no serê li ena mesele xwe ra ena meselekê yani asan niya yani ma her tim mavonîse mavon ena meseleyê Kurd bi tenya Bakurê Kurdistan zinê qevimî yani Rojava est Rojhilat est û Başûrûz est û Başûrê binêne helbet xwe çareser kerd û binêne rêxistinî kerda xwe la hemazî ma eşkenê mavînênekê hem Rojhilat hem Bakur û hem jî Rojava yo ast edê eka yo merheleyê dike raşta yo cagivin êta de en hîrî heca dizî yo şer qevimî yani Bakur ponca ser re hetto eka Qureşi mazon yo şer bi en şer zedewûm bikin en di ser şer binêrdu helbet seyî binêrt en şer bi vengdayîşê Birêz Öcalan dîstî hotê sibatî ra pê yo vengdayîş Ahmed Dayîş helbet hereketa azadî zê bersiv da cewabê xwe da xwe çîke yani xwe feshke di marazê xwe çêkirona ji mazonê yani hereketa azadî û Birêz Öcalan û rolê yî çita konser înan milê înan yên artcan êtera pê enes qanûnûs yani helbet berjewendiya ser milê dewleta Tirkiye bi seba ay yani yo gamê ku mavînên ene qanûn li helbet bi tenya yo qanûnekî ene mesele çareser nebena ene mesele xwe bi xwe yani pirsgirêka pîl xwe ra yo qanûn ser nêvrazî ay ser çareserî yo qanûn ser nebena yani ma eşkenê seva jî li enes qanûn tamam amo qewûl kerdiş la çiyekî bînin estu en qanûnû zî bi şert amo qebûl kerdiş mege qaş baxura zonê vonên Qurula Asayişa Millî ganî ene qarar tasdîq bikero eger en karar nebû tasdîq kerdiş yani tasdîq di raşta
peki xo fesih ke eğer en niyar en karar mavaji biryar niyam o grevtiş o çak en kanunuz ne ben ne konca yani. Yani en bir kemoniye kanunu göremin. Yani elbet havca ne kerdin bir şart ki kanun veciyo. Çünkü pevist o kanun gani xora veciyo ki pevajı verniyayı. Yani ve zeminek bu kanunun necit. Yani en yok game koy. Yani gam eştiş mavaj en meseleye çareseriyon de be bazari ne bana. Beli. Be bazar her cadde yo be bazari ne bana. Eka roja vatsız her çim be bazari şunu. Vazen ay ser gam raştin yani açtış. Yani gam mavajı bi zerran yani eştiş. Ma in heme veri bir ara veri çimane xo helbet. La çiye ki mühimu hatta eka mavajı sesere hatta eka en gam eştiş yo muhatap grevtişiz yesemi kurdan. Beli. Yani ma hatta eka mavase mava yo despeko. سميكي كردان دسبيكو سمي دولت سيو يو دسبيكي كي مرحلة كي نوابو اترابيو سابكارو بريز اوجالان ساده واتن كي انا مسألة سيي çare serbelana en mesele hiri hetora vaten çare serbena yevün gani kanunu aştı berü kerdiş büyüvratış kanunu aştı çıtı ana mesela kanun yevün despeko ama ay kanun binize hema biraz çiz va hülyaz va yani kategorizasyon gere ne bu kerdiş vera ennoz gere bir çare ser kerdiş edem araçta halbuki mühimu biraz öcalan vatense vaten kanuni azadi gere beri kabul kerdiş. Oşku yani beşin bebora öcalan şey yani vinavake dibe eğer tiştek bir şey dibe ki çarçıve hukuki ki yek pare de çeve paşen beşin işaret be ve evet ki ve kanunun azadiyet ki hukuki ki yek pare çeve kanunun azadiyet çeve. Aynı rastu yani hukuk kızarı hukuk grevtişra herçi dest bekenu ya to muhatap ger eğer muhatap kerdiş tamam mühimu le et yarappe mavajı ka gama diyin çıtava ki mavajı biraz öcalan vasa hazar gamra en yok gameko hazar gamra ve en hema yok yav gama من vera helbet en gamo berzi ve en gama diyinzi helbet çıto ana mesele ki magani zar serviner bineri ana mesele çar hatta Kürdistan'da çı kavimiyo çı problemi çı gere beru gani beru çare serkerdiş helbet hakkı zaman hakkı çant hakkı kültür hakkı xor idare kerdiş hakkı heremi hakkı revberiya xojihi yani en hiri به واته برز öcalan penase kerdiş برز öcalan vongani kanuni azadiz gere bere kabul kerdiş la ana kaniya ya ana hama mavaji sedama iyi merhale iyi esna khura vera gam eştişra ver en helbet yer raseni merhale ayzi semi kurdu mavaji vaştişe serekeo vaştişe sereke çiyo eğer inkar be ser zuane to amo kerdiş gani zuan bero garanti kerdiş. Şu an bero garanti kerdiş. Mavajı ki hembelatiyat to yani hembelatiyat to serçiye kabul kerdiş. Mavajı parlamentere to mavajı şaredare to hemme tebe veçineni la eka devlet dest noser. Parlamentere tozi hem seroke tozi hezarade yani ser siyaseti kurdan yo çi esta mavajı yo tahakkümü esta. Yo mavaş dest eştiş estu. Ay ser Kurd neşke siyaset zbikeri, neşke revberiya xojihi de xor rexistin zbikeri. Gani eniz biri ve derdaiş. Yani eniz zahzah mühimu. Yani xor ana mesela maişken hira sirazi benirxi. Espas. Brez Yılmaz un Ankara'ne uşqa demav çerçeveya sadarket herizede livu tevgera herizede le Ankara'ya çebu. وقت دسبك ام تخازن همان برسش واجب بكن يعني وقت ما جو ما جالك كلمة حقوقي نقاش كرن ما أوكن ليه جناو بيفا اف يعني جناو بيفا تشبه كرن شواب تشجاف بينافتن هلبته مل سروانا نقاش بين ليه تخازن جبر كون ضغطين نوا جال جوا كبارتيا دم بارتيو ونجهد دنيرين جالجي يعني اف برامبرا جال جواکا کرد خودی تقابلیت که بچه رنگیه؟ بله زور سپاس اجی و میوانه و استودیوی برز سلاف دکم براستی نهراندنا بی داری انقره یا گلی انقره یا کردستانی نیه که او صابیشم بله دوره ابا وکه مهکه ام نوا گل دا دخبتن بله نوا گلی روشلاتا
Anatolia'yı em dixebitin gelekî me koçber biye ji bo wî şerî ku 20 Belê. sale berdewam dike koçber biya hatiye Enqerê da hatiye devdorê Enqerê hatiye Qonyê Eskîşehirê em nav wan da vê xebatê dimeşînin. Belê. Nêrandina gelê me vê derê yani hinekî daha em cuda ye ji gelê Kurdistanê çekî cudatir e. Lewra di nava Tirka da vê derê dijîn, nava nijastperestê Kurda da Tirka da nava em bêjin vê derê MHP'liya da AKP'liya da nava vê derê da dijîn. Belê. Nêrandina wan hinekî cuda ye. Vê derê gelekî bin bandoreke em bêjin pişivandinê da bin bandora devdorê yê ku hevalê me wan dira dijîn devdorê wan hemû em bêjin gelê dinê hene yê Tirka û em bêjin yê nijastperest vesaire hene. Joyekê nêrandina vî gelî vê derê ji pêvajoyê hinekî cudatir e ji Kurdistanê. Em bêjin belê yani anha qanûnekê pêşkêşî meclisê kirin bi dengekî gelekî firehî jî gelekî hejmara wana gelekî jî erêkirî hate dexistinê da hata erêkirinê da meclisê da 467 deng û erê ama lê gelê me vê derê em bêjin eva 5 sale û şera da yê ku zirar diye yê ku gundî wan şewitandine yê ku lewê xwe qîzê xwe ewladê xwe vî şerî da şehîd dane hatiye li van dera da niha dijîn jiyaneka zehmetî da dijîn pirseka wana yekemîn divê vir hadeyê çabe yani em bêjin li ser zimanê me li ser çenda me li ser em bêjin her tiştê me ku hatiye qedexekirin da ê çabe bir hada em ê diza bizbirine gundê xwe gundê me ji destê cevdevana ê derkeve em ê carken bizbirine gundê xwe jiyaneka azad ya rûmet em ê gundê xwe li gundê xwe em ê bijîn lewê me ji hewseyê derken gelekî gelê me vê derê zarê wana û hevalê wana malbatê wan anha girtîgeha danin divê em ê wana bibînin ê derkevin ji her tiştî jî divê serokatî çi manayê berdanê siyasetmedarê Kurd çi manayê berdanê ka we yani ew pirsa klasîk e ku eva saleke tê pirskirinê da ka we çi ji dest xast we çi da we çi stan pirsê wisa hene bi rastî vê derê yek jî hani em nava gelê Tirk da dijîn nava cephê Tirka da dijîn na sol sosyalistê Tirka da dijîn na sivîlê demokratîkê Tirka da dijîn wana jî pirskê wana gelek hene wana jî dibêjin ser aliyê demokrasiyê ka çi ji me re tîne belê li ser aliyê pirsgirêka Kurd belkî aşitîk were ortê da îdî çek ji ortê rabin kuştin ji ortê rabin hêsrê çavê dayîka belkî ji ortê rabin îdî ev gul ew êş belkî îdî em nejîn ama lê anha civaka Tirkiyeyê eva 47 sale vî şerî da hatiye ber rizandinê da yani li ser aliyê aboriyê ser aliyê çendê ser aliyê ehlaqiyê em bêjin civaka Türk jî li vê derê jî civaka Anatolia Navî jî aslında li vê derê hatiye ber rizandinê da hatiye be rewşeke nexweş li vê derê dijîn. Em bêjin anha xebatkarê Tirkiyeyê li vê derê sedî şêst binê sînorê birçîbûnê da dijîn li vê derê. Pirsaka yekemîn li vê derê ya karmenda ya karkera li vê derê ya xebatkara ji me pirsin dibêjin li ser aliyê demokrasiyê ev belga ku hatiye pêşkêşkirina ji meclisê li ser aliyê demokrasiya Türkiye, ser aliya demokratik buna komara devletê çi ji me re tîne mesela pirsgirêkê hajî hene elê bi rastî em bana hetanî ku hêzê me hebe hetanî ku em dibîne ziman da em ji wan re dibêjin eva belgeke çareseriya ya demokrasiyê em bêjin ya pirsgirêka Kurd ya bingehî ku êdî ji ortê rake ne belgeye eva belgeke em bêjin hukûqiya teknîkiye berê aştiyê vedike rêya aştiyê vedike eva rêya aştiyê ku were vekirinê da em divê vê rêyê da ku em dest bine hev da hêzê xwedêxine yek da em kevne nava saziya da em ê pêşerojê da hem daxwaza gelê Kurd ser zimanê gelê Kurd ser daxwaziya gelê Kurdê azadî ji bo ku azadî bijî em ê ser wekê tekoşûnê bidin belkî em vir hada komara Tirkiye jî ser aliyê rêya demokratîkê bîne merhelekî hem jî ser aliyê demokrasiyê ji bo ku demokrasî were Tirkiyeyê da ji bo karmen karker xebatkar hemû heq hukûqê xwe jî bibînin em ê ser vê yekê jî pêşerojê da ev rêya ku Birêz Öcalan ev rêya ku tekoşîna azadiya gelê Kurd ji me re vekiriye em êdî bi rehetî bi hêsayî anha li vê derê
siyaseti dikin hakikaten mesela eva veke 15-20 roja xeberdanê ku em ala qadat dikin em kul kolana dikin ku em bêjin di cîvana da dikin me civîna da dikin me mesela du meh ewil belkî 6 meh ewil ev xeberdanê hanê ev bêjin îfadeyê hanê nikarbû em bikin ji wê yekê em pîşema hatiye vekirinê da destê me hêsayî biye em bêjin alan ji me re vebûne qat ji me re vebûne ji wê yekê ku em ketkarê Tirkiyeyê li vê derê gelê me ku ji Kurdistanê koçber biya hatiye van dere da ku em yekîtiya xwe têxine yek da pêşerojê da em têxine nava saziya da esa texmîn dikim ez bi gumanim pêşerojê da vê derê jî qalê vê derê jî civakê vê derê jî em bêjin bajarê vê derê jî li ser aliyê aşitiyê ser nêrinda pirsgirêka Kurd nêrinda wana jî were guherandinê da em ê derkevne merheleke daha baş. Belê. Belê spas. Pirsekî bikim. Pirseke Hülya Alökmen ji we heye Brez Yılmaz. Keremke. Merhaba dîsa. Ya ez dixwazim ew bipirsim. Mesela hûn li anaka li Ankara navgelê Tirkiye anaka weşxwe vekir. Piştî ev qanûn derket. Mesela em ser civaka medyaya civakê ya jî ser çapemeniya hinek tişta dixwînin ya jî dişopînin. Ve mesela wek cîranê ve dikan wextê hûn alverê dikin ya jî cêyek hebatkaran tiştek vekirî aloziyek mezin di nav gelên Tirk û Kurda ji piştî vê yani ev yasa derbas bû şer û pevçûnên ber bi çav hene ya jî dîsa jiyan nav asaya xwe de dimeşe civak li wir ya jî em bêjin her du gel têkiliya wan xera bû ya jî degiş nebû ez dixwazim ya hîn Bi rastî pêşê ez ji were slavê xwe germ ji te re dişînim hevala Hülya. Bi rastî li ser çapemeliya Tirkiya fermî ya em bêjin girêdayê îktidarê ye ya girêdayê AKP ye çak û weşandinê dide meşîn da nêrina civaka vê derê newsane hevala hêja. Meriv ku bi wan re xeber dide vê pêvajiyek bi wan re hinekî nîqaş dike dîne holê da herkes ji vê pêvajoyê gelek memnûn e. Yani herkes dibêje bira şer xilas be. Herkes dibêje êdî bira kes neyê kuştinê da esker, polîs, em bêjin gerîla bira êdî kes neyê kuştin. Bira pîşê ev silah, ev çek werne sekinandinê da û xûn êdî nerije. Herkes wisa dibêje. Nêrin da civaka vê derê em bêjin li ser aliyê sağ, sol, çep, rast ew nîne, firq nîne. Nêrin din baş e hevala hêja. Meriv mesela me du civînek li gundekî Haymanayê kir, nêzîkî 6 însan civînê da bûn, hemû AKP'lî û MHP'lî bûn. Yani pirîna wana gelekî wana MHP'lî û AKP'lî bûn. Tek tük hevalê me nav de hebûnê welat Parêz. Me wê derê eva nirxand yani nîqaş kir pêvajo ji wan ra got esa dibêjin hani bê abartî dibêjim hemûş rabûn me çepik lêdan. Hemûş ka rabûn em pîroz kirin. Yê AKP jî yê MHP jî mesela hinekê wanê din hevalê dinê jî hebûn, însanê dinê jî hebûn li ser nêrin dana wana gelek baş bû. Yani digo eva pêvajo gere çi ji destê me were em li ser aliyê serkeftinê bi encam bînin. Ji wê yekê nêrindina civaka vê derê ya çapemeniya Tirka ne notanî hevet. Esa texmîn dikim civaka yani çapemeniya Tirka ya gerêdayê îktidarê civakê naxwazin ku hemû werne ser rêya aşitiyê bibine yek. Çünkü lewra ku pêşerojê da tiştekî alozî derkeve vê civakê da dixwazin civaka şovenîst ya nijazperest destê wan da notanî silahekî bisekine. Yani dixwazin ew civakê dijî demokrasiyê, dijî demokrata, sosyalîsta, devrimciya, şoreşiya, em bêjin dijî katkare karmenda dixwazin pêk bînin, dixwazin vê wisa notanî hazir bitine sekinandinê da ji bo ku ser aliyê demokrasiyê rê neguherin
Laura ko peşarojı den bejin hecbartinek falan çeybi ve bira neyrandına civakê ne guhrandirî da lê civak newsane. Civak dixwaze vê pêvajoyê ser aliyê serkeftin were encamkirinê da. Belê birêz Yılmaz spas ji xwe me hincî vegerin li we. Ez wat em bêjim me te dasek nandin zêde. Ez te jî pirsim yanî ji xwe me gelek cara jî nîqaş kir li virê. Yani ji niha pêv ve em bêjin dê ew em bêjin awa civaka Kurd ji siyasetê çi be wê bendewariya wan? Ji xwe ana hinek mêvanê me gelek tişt gotin. Yani civaka Kurt viyazane yani arast yani ev kanunu evci raçpanina çınanina bu am seri da zanı bu. Yani jber ve hay bende var yakwana parmazın jbuna siyaset diye. Prskreka Kurt ev yasa ve çare siyaset Kurt. Bende var ya siyaset Kurt. Vallahi yani Kurdu siyaset şu çabajım hamu civak nava hafda mert karabıca her Kurt nava siyaset da jber ve hay li regaha ve siyaset jemi civak diyar. Ya raste em bejin او كذا ديارن يعني ام بيجن حتى اني انا يعني براسي الماجي اني زمان بعث اوكي بعث خوش بنيه جواكي كر وشرط مرجن كو ام بيجن هم برحتر هم بيسانتر باتموسفيريك بسيكولوجيك هم راحتر كو ام دكارن درين كاري خوب كن خباتي خوب كن بامن اف جلكي جرينجا يعني لكردستان جي روش او قصا اوكني روشك او قصا اصاهي تنبو اراستي دركتنا كولانا خباتين سياسي كرن يعني اف جي جلكي زعمتي وجلكي astengi lehemberi yabun le ama ha diyara pişte derketna vi yasay ku ev yasajı kubke ve meriyete bi taybetici kubke ve meriyete kesin ku girtige hadane ku derin rawşin asaytir ve lewke li Kurdistanê ew şert û mercin ew daxwazin ku civak dixwaze ew şert û mercin ku dixwaze siyaset bigîje asta ku dixwaze ku siyaset bigîje ki ew heye ew hêvî ew kene ew daxwaz civak هنا وام بيجن لو تفكر او كيجي هي اراس يعني برنامج خدا جي مچن جاراكو بتايبتي جي شش حفت ما هي داوين لو تفكر كي قالكي باش هاد نظر او كده سياسه كرد سازين كرد حتى شاب منيه كرد مرت كار بيجه اف خباتك فيچن ما هي اتيه كرن بامن جناها بيوادا شرط مرشين اكترن هين گنجافترن وهين راحترت كار درين نوا گل بخبته يعني هنا كي مساله دو كده درته مثلا دو مدل رخصتن بونا مدا اويتري يعني او حتى انا ام بجن مدلك ما رخصتني هبو شوازك ما اوكي هبو رخصتني بوني هبو اوكي هبو يعني لازم بري هر تشتي او موديل بغوارتن يعني او موديل كنت انا حواله ليا بخجو هنا كي تشت جوردا دياربكي وتشتي كنت جوردا دياربكي وتبي بيش بري جلنا راست هر جل تشجل ببرسي داخوازه گل بپرسی گل مدل که چواد خوازه گل دخوازه کیجا سیاست کیجا پلیتیکای یا جی پدوین جوا که پیشی کیجانه پیش پدوین سرکه کیجانه تویت کاربی بجوا که را اوک بکی بجوا که را نقاش بکی و الگورا کو داخوازن جوا که کتن بجی سیاست پلیتیکا بمشینی یا جی کاربی پلان پروژه بمشینی yani پیکانه کو داخوازن گلی وانه و آمده نوک هبن گلی بسم نو فارقین نوک هبن جبروی هواجی او سیاست او پلیتیکا او تشتي كنت جوردا افا بكي او تشتي كنت دخوازي بكي جونا سياسات بيجم سياسات كو بخوازي وي تشتي حمو كردستان عاليه كفري باجارم فري وبراستيجي شرط مرجن حمو باجارا نو كيفن ودخوازا اوكي بروبلم حمو باجارا جينيك حمو قال كرد باكوش نيكن غير لوي غوري بي اماده كرن يعني الحر الغوري حرمي غورا تايبت منديا وان حرمه احنا كي بينكرن هنا كي بلان وبلان سازي بينكرن او شي بري هرتشتي لازم كنت بقراتي كليديني وتلغورا دخوازي قال تكاربي اكبكي تشتكي نو افابكي سياستك نو وموديلك نو افابكي ابرز جمله يعني مديش وبرسن ببداوي بونا تيكوشنا چekداری سیاستا کورد مست و خودی پرسپکتیفه که چوابه چونکه دی جنها و بارد که و سر ملی سیاستا کرد ایده او تکوشنا چکداری داوید به
و آوای سیاست آوای تیکوشنی رنگی و دو گوهره یعنی و جنها و به خودی پرسپکتیفه که چوابه و ام ببیجیم به کی جنگاوان ده باوریا جواکی خورد به و چارچوبه دنیکن Yani hatta neka mazoni ki politikaya dest devletin nijast peresti be. Yani cihakeri be mavajı be argümanı ki serekebe destiyid. Yani mavajı şarikı bu mobilizasyonu ayıra bir gerin hatta rehasın kerdi şeyi bir nijat perestis reyde kerdin. Devlet en asanı be. Eka politika وقت نجات پرستی به دست بکرد جواک جیا بنو یه بینورا حسنه کنو یه بینورا هرسی ینو ایرشی یه بینورا کنو چه بونجی yani mavajı millet ama kabul bikar millet Kürt millet Türkiye bینورا جرابی en serde politikaya deselat daran به karardişi به نجات پرستی به سبا آیزی آزادی پرستی این راحت نبنا من بزونو yani civaka ma hem muazene baveriya xo biyar çünkü zoni ki mavajı sarayra çi verdu hatta eka erişir kerdu hatta eka vatu te insonni hatta eka vatu te neşken zoni xo qsey bikeri yira vatu ettukurdu eskeyene dorat ettukurdu eskarne donato yani her çira mavajı istine vaştu ki Kürt istifade bikeri mane zoni xora eka mavajı zarin şari Kürt dedi Kürt von sema Kürt Türk mapya vazen yo ciye kedi yani jiyane kedi ma bed jiyandır ne ena yo başta şekilde rahat niu helbet Brez öcalan vase yani helbet mesela webon peşniyare min yevin mavaya yasayı açtı gere bero kabul kerdiş kanunu yasayı açtı o azadi yero kabul kerdiş la çiye ki mühim estu çiye ki esasu bingeye esta avzi rexistiniya civakava eğer xora civak rexistin ne bu teneşkin aybinozi bikeri yani çünkü vaştış yani pautiş o embejin xwestin civak ra yani یک ریل بربینا دخکی سیاست برای زوجان واسه با جواک دموکراتیک نه یعنی کاملا دموکراتی رخصتن کرده شه جواک دموکراتی سمت ما همه آمانجه کی سرکه یووا اگر خورا آی ببو شارز جیاکری خورا نورازینیم yani ez vona tuvon en seyiben cevabı be tüdübeş ne ama cevap helbet mesela azvaj muvaya ena yo çik vrasiyo yo politika kavmiyo roşilat seniz yani roşilat zmavaji desilatlar komi Fars eriş kurdo keni sarhoja belluciyo keni azeriz estujat birine taymendi la çünkü yin nastamaya inan cudaya eka eta da seyi helbet beru gani emma çi bakar yani sereke yo netev yo etnisite çinu gere en hem Kürdizi hem Türkizi kabul bikeri eğer hem velatiya mavacı devlet zare komara Türkiye'de beru kabul kerdiş o çağ bedini yani bedini be etnisite be baveri o be millet gere beru kabul kerdiş yani netev yo çi be bu yani bu mavonya پیوانه yani mavon yoş zare bine yoş şemsiyet gere beri kabul kerdiş hem velati ama yani Kürdiz en kabul bikeri yani Kürt hem hakkı mavajı Kurdan müşterek askeri müşterek yani voniya beri kabul ki bir kabul bikeri Türkiz bizoni ki yani Kürdiz bizoni ki raşta be Türkan mavajı be Çerkezan millet binanzi cüye jiyan ne beno yani marizi veşniyo etstoravaj yani kabul kerdiş, inkar kerdiş millet bin hem semedi ma veşniyor, miholniyor hem semedi Türkanzı veşniyor. Yani Rojava mesela ma minak bedeka numune bede. Ujadisi Arap voni ma netava sereki. Ne? Vond ma vaire yani vaire ana devleti. Seba çi voni mesela ujadı en pera sareki sebe erişe perverde cay kurdan ki. Ne verda ucad perverde bir Kurdi beru kabul kerdiş. Ne verda? Semede çi von ez sereka ve ez esasa. Von ez yevna. En gani nero kabul kerdiş. Yani nijaz peresti raşta dehe tora ziyxuraneyn kabul kerdiş. Semede ma von se elbet herema ma cudaya. Yani herema Kurdistan yo homojenize kerdiş çino. Homojen mavaja yo civak cat çino. Raşta Kurdistan estu ucad yo.
mavaja civaka Kurd estola Türkiye'de nime humara yani nüfus Kurdan başvuru Türkiye'de esto. Eka rojava zamana qaynoni Halep de esti yani teşkini vaje Şam de esti Kurd yani tamam zedere çi de esti Kobani de esti mavaja Afrin de eka zaf nemen de khura Serekani de esti la ma honca vineni ki şaristani binan se Kurd esti yani tedir yo ciye gere yo serbe fikriyo مامۆستا فوسوات زەچیک وەشوا یعنی ماز زەڕێ خود ماواجە جوواکە کورد زەڕێ خوددا تایبەتمەندیە یە جیاجیە ئێستا مەس ئەس کرمانجە زازایە نێ قسەی کردشێمە دەولەمەندیە زوانی کوردی نیشاندۆنۆ لە ئەز وازنێکی هەلبەت بە کوردی مابۆن پاوتشە کوردی ما نێبوون پاوتشە کورمۆنجی نێ چار هەتۆرازی کورمانجی کرمانچکی مابۆنی هەڤرەمانی و ئۆسۆرانی کرمانچی گره ما بپاو یعنی انا پولیتیکا سمی مازی yok پولیتیکای سرکر ببو yani roja vazı kirmançki fon bikeri başı cibe semedik kurdiyo yani zamanı ki biyani niyo kura yani zamanı mal mesela mavacı rara az çiken avona ya ma Türkiye çendek rahati ma andek dilsozi ne ma von دلداری ما هتا چیرا سر زوان بینان را بیانی سر است اما ما نوازن زراوای خوب موسی یعنی ما خو ندیجن ساری خو ندیجن ما چی نیوان ما سورانی نموس حتی ما ترکی زونه حتی ما از ما انگلیسی زونه یا ورجو یا گره زراوای خو کردی بموسو yani ena yoçik ama en çda taybetmendiye mavacı Kurdan nişandona la taybetmendiye yiz gere beru pavutiş mavacı Dersim Kırmançki kısayken ujat bi taybetmendiye Kırmancan gari bis basu bibo Ejber veji bari eneki siyaset de jigrane yani dvi vardet ve embejin hefsengi de elbet ve işaret piştin green يعني هليا أوبكم في بيجن برز جميلة بحثا داخفت ناخد دسبيك بحثا أم بيجن قانون آزادی کر أم بيج حقوقا آشتی إشارة أماجة بوان کر يعني بكي جان قاوان دي أف تشتبن ياجي تشببن بشتي في قانوني بربوي مرحلة في قناغي في بچي أنا Yani ana ka iro ve saati bejin ev mesele edi der tamam buye. Ya ji çareser buye. Edi vek saati bişoğle dina merhala xwede ev meşe eme rast ne bejin. Çima jiber ku hem em bejin evin devletan. İşte muhtemel na yani em viyad ve em zanibin. Yani ne tane devleta Türk. Ev em bejin شخصیت دولت انواره وقتی ت ماف کیجید خوازید و حیات کوشین نکی ت ماف نکاری بستینی ت بستینی جی دیسا جی هینا او تالیکه هی işte geri bistine. Jibovi vaqti te mafê kîjistan ya jî te gavekî avat ji wê parastina wî gavê jî dîsa tekoşî bimeşînî. Hele mesele ya em bêje rojlata navê devleta Tirkiye ava bûna wê çawa ava bûye ev 7 sal civaka xwe çawa ev kiriye mobilize kiriye çikiriye be hem akademiya xwe hem em bêjin dîroka xwe çanda xwe edebiyata xwe em nêzîkî 7 sal ji bera çi çîrok dibêjin em tev Tirkin Tirk tev qehremanin Tirkek gotinê wan hene ya bedelî dinyayekî ye gelêdin zêden bêjin li ser vê axî Kurd dijîn Kurd îsyan kirine gotine na em jî hene divê hêlê de şer meşandine ev şerê ku çekdarî salana meşiyaye hem her du civakan bi şeklekî xera kiriye çünkü ji hevdûn kuştin çêbûye yêdî ya jî em bêjin aborî xera kiriye alî hunerê xera kiriye en zêde jî siyaset xera kiriye mesela en davî dema ku ev yasa di parlamentoya de derbas bû hemû sazî û partî bi hev ketin ne ware ji hêlekî digotin projeya devletê gerek em bêjin erê di hêlekê de jî bi salana ji tişkî bawerkirine de aliyê de jî em bêjim mesela AKP heye ev 26 sale bi zordarî xwe meşandiye aniye vî merhelê sîstema Kemalizmê ku 8 sale ya em bêje 7 sale ew kiriye ji binî xera kiriye dîsa viya têvê menê gah wextê tê avêtin di nav civakê de rih û canê xwe negire
جی نگره گل وی نپجرینه و جیندار نکه هر تم او هیه دمامه دقت اری بنانه هدیه دیم او کنم خوازم ده بسرف ده خوازم چند yani پرسک مجبرز Yılmaz Cirhe. yani ve hele de yani tekoşin ne kadiye tekoşin hem bimeşe jiboki Halid'in derke ve jiboku çareseriye bigece merhale ki yine tekoşin ve berdevam. Tamam spas. Brez Yılmaz em hediye di ber dawiya beşa xoya yeken verçin elbet metxast un bimera bin haya dawiya bername beşa duyem deji. Em dixwazin yani wek gotina dawî ji ber ku wiş çandeke ew iştin yani sendîqavaniyê jî tên û misalan nav sendîqa wek Tumbel senê de jî vecih girtiye û em bê vî têkoşîna vî şerê 5 salî de jî duwarê evê de ji kedê de û kedkaran de jî tesîrekên neyînî li wan kir û ji xwe wek sendîqa ve her tüm işaret vit dijitikir yani faturaya vişeri li karker u ketkaran tebrin. Dve çarçove de uni karmın çi bibêjin. Belê zor spas. Şerî pêncî saliyê ku berdewam dike Kurdistanê da gelek zirar da her du civakê me jî. Da civaka Türkiye jî da civaka Kurdistanê jî. Yani li ser aliyê insaniyetiye de em bêjin 60,000 insanê me hate şehîdkirinê da ama ji vê yekê zêdetir jî em bêjin xwezaya Kurdistanê hemû hate helşandinê da 4500 gundê Kurdistanê hatine balakirinê hate şewitandinê da em bêjin nêzîkî 3 milyon insanê me ji cî û warê xwe koçber bû hatine warê Tirkiyeyê da li wan dera bûne pêneberda çiqa şuxulî giran hene li vê derê anha civakê Kurda vê derê ne. Ji wê yekê tu roj tune di înşaatekî de civakekî Kurd nekeve û jiyana xwe ji dest nede. Salê nêzîkî 2000 insanê me li van dera em bêjin di cinayetê şuxula da ji jiyana xwe ji dest didin. Eva yekemîn yani li ser aliyê insaniyetê da gelek wendayî gelek derê me hata endakirinê da. Li ser aliyê dinê jî li ser aliyê aboriyê li ser aliyê ketkariyê li ser aliyê karmendiyê jî hem civaka Kurda hem civaka Kurdistanê gelek bedelê giran dan. Mesela em bêjin anha askarî ücreta Türkiye'yê 28,000 ew em bêjin birçîbûna sinirê em bêjin jêrê yê Türkiye li vê derê 45,000 sedî 65,000 insanê vê derê ku dixebitin hemû bi askarî ücretê dixebitin. Vî şerî da vî şerî 47 salê di Kurdistanê da li ser resmî rakam em bêjin Demokratîk Gelişim Enstitüsü yê ewa lêkolîna wan e dixistine ortê da welê da 4 trilyon dolar di vî şerî da hatiye xerckirinê da. Ji wê yekê civaka Tirkiyeyê anha di binê sinirê sînorê birçîbûnê da jiyana xwe berdewam dike. Vê pêşeroja me da jî gere em zimanê xwe gere em zihniyeta xwe li ser civaka demokratîk ku em ava bikin gere em wana hemûşkî bine ber çavê xwe da civaka Tirkiyeyê vê derê ya karmenda ya karkerê jî em li ser vê rêyê civaka nû ava bikin em zihniyeta xwe saziyê xwe jî bi civaka Tirkiyeyê bi karmendê Tirkiyeyê re bi karkerê Tirkiyeyê Kurdistanê re jiyaneka azadî bi hevwekî bi hev re jiyaneka nû bine avakirinê da ji wê yekê gere zimanê me jî bi were guherandinê da zihniyeta me jî ji vir rojê şûn da werne guherandinê da sadece li ser şer li ser kuştinê li ser em bêjin êşê îdî ev zihniyata me zimanê me gere were guherandinê da. Belê spas xwe biborin min beş go yani hûnê beşa duyemîn de jî bimerebin ana hevalê me re jî ez şiyar kirim min şaş fehm kirim. Belê birêce milê em hêdiyê dî beşa xwe ya dawî yani yekem bi dawî dikin û tu biçî beşa duyem tu nemere weke gotinên dawî qasî ve deqayek me deqayek nîvek me maye çi dibêjin?
Yani civaka meselî ji ku civaka demokratîk yani ez bêjim helbet ji bo me pêwîstekê me rêxistin bikin. Bile. Yani ez miçî xwe di vatişê xwe di zêdere anardı. Yani heq raşta bi kanunan rê de nêno. Heq bi meşruiyetê xwe civak ra gêno. Heta civaka to xwe rêxistin nekero raşta ay heqize neresene amancê xwe. Helbet semê de ma semê de yasay mühimî mavajı yasay heqê Kurdon gere bêro bawitiş bêro garantî kerdiş la raştî garantî zerê şardu zerê gel divraziyeno ay ser ê terapê mava ma civaka aşitî avan bikere yani meseleyê ma mavajı kanun sera desu ama sera nevayê maşkinê vace ki avan kerdişê civaka demokratîk esasu ew zî bi rêxistin bi keda civaka ma hemme rê de beno evona rayê ma hemme akerde bes onca Süleyman xweş ma razî pêşkeşikene xusirê mizere ma onin û waştin ez ê beşdarî bibî. Spas medxwest merebî lê ji ber karûbarê ve tîne merebî bira mîne carekî dinê spas. Belê bînerin hêja niha hatin dawiya beşa xwe ya yekem serê saetê em ê bi hev re bin em ê mijara xwe duyem peymana parastinê ya Mekeyê em ê nîqaş bikin niha mîn xweşî re.